Digel firfirokê bilbiliya Zînê, firfirokiya wê digel wê dînê. Dem dem jî ew ji destê dilê xwe yê birîndar, ji neçarî ji canê xwe aciz dibû û dibû bêzar. Perwa û fikar nedikir ji agirê derd û xeman, firfirok ji xwe ra dikir hevalê wext û deman. Ey teyrê hêlîna cidayê yê fira, wey bilbilê bostanê şewatê yê nehêsa. Ey delîlê evîndarên evîna rastîn, wey ê ku pûç dike doza evîna derewîn. Tu giyanê xwe erzan bexş dikî bi mêranî. Lê xebînet ku dema mirinê tu dilerizî û cangiranî. Nawestî tu demek li ber evînê û hezkirinê, tu negihayî bi xavîtî dixwazî tunebûnê û mirinê. Ew lez ji te re gelek kêmayî ye. Ew lerz ji bo te him sistî û him qelsî ye. Bê tebat û bê hêzî tu, hem jî bê sebir. Loma tu xwe wisa bi zûyî werdikî di agir. Negihiştin û xavîtî nengeka tevav e. Kesên gihiştî ji negihiştiyan re dibêjin xav e. Ma çi car dişewitin kesên gihiştî? Ma qet wan tune dike ronayî yan jî agir û pêtî? Ew jî wek semenderê digerin tim jiyan û dibe giyanê ronîtir laşê wan. Zîna bi giyanê xwe firîşte bi laşê xwe jî nûranî wek hîva li hevberê rojê spî û zelal û ronî. Yek zerreyek ji asîman û ji erdan nedima ku wê pê re nekira xeberdan. Tenê ji van ademiyên xerezkar ên ku dikin avarêtî, xwe diparast û berê xwe dizîvirand wê bi taybetî. Fikar dikir tim û tim ji mirovan û cinan, raza xwe digot ji bo tiştên bêzar û ziman. Ji serî heta lingan noq bûbû di derd û xeman de. Tenê xeyala Memê bû nexşê wê di dil û giyan de.